Hevrê Nije her dîsa sebaret bi rakirina parêzbendiya parlamenterên HDP'ê birêz Adem Geverî parlamenterê HDP'ê ew bi me re ye. Kek Adem dema te jî baş be. Niha HDP dixwaze vê biryarê rabike, biryara parlimanê vala derxîne bi 111 îmzeyan. Baş e van 111 îmzeyan hînê çawa kom bikin? 52 îmze we re kêm in. Belê dema bi xêrtir yanî ku em bi serê xwe nikarin van îmzeyan bice top bikin mecbûr e divê ku ji derveyê HDP ku xisûsen jî vekîlên CHP divê piştgirî bidin me ew jî xuya ye ku CHP piştgirî nade me ji ber vê jî em ê bi serê xwe bi takekes em ê serî li Dadgeha Bilind ya Tirkiyê bidin. Yanê ew 111 îmza nayêne komkirin? Nexêr, yanê ku me dest pê kiriye ji bo ku em kom bikin me heta niha 58 wekîlê me îmza kirine lê heyf mixabin ku CHP tevî ku li gel wê yasayê nebû tevî ku dixwast ku li li dadgehê jî serî lê de ku vê bide faşilkirin lê îro halê hazir ji ber ku ew biryara ku îro derheqê me de hatiye dayîn biryara dewletê ye CHP jî di rêza dewletê de cihê xwe girtiye ku ji ber wê jî ji bo serîlêdana dadgehê piştgirî nadin me em jî mecbûr in ku bi takekesî hem li serî dadgeha bilind ya Tirkiyê bidin hem jî serî li dadgeha Ewropayê bidin. Baş kek Adem yani eva ez vê pirsyarê berî niha min mêvanê berî niha jî kir ez ê te jî bikim yani çi bû ku Kiliçdaroğlu wisa nişkava ji 180 derece guherî wisa hişk bû hemberî hevkariya bi HDP re kî ewana xwe jî parêzbendiya Kiliçdaroğlu xwe jî yê rabe. Walla xatû yanî serî berî niha de ji xwe me zanî ku CHP dê piştgirî bide vê yasaya ku em ê bêjin derheqê me de derxistine ku ne qanûnî ye. Lê wek hûn zanin ku eqlê dewleta Tirk eqlê kûr e ne şerê PKK ne siyaseta HDP ne jî weşana Rûdawê tê dike ku eqlê wan tê biçe. Ji ber wê jî divê em vê baş bizanin ku ewa tev xapandin bû ku di parlamentoyê de wek tiyatro dane pêşiya me lê dawiya dawî ji ber ku dewlet li ser vê biryarê ku qirar daye ku me li meclisê derxînin CHP jî MHP jî heta raya giştî ya Tirkiyê jî piştgirî da vê yasaya ku ne qanûnî ku bikarin me parlamento derbixînin. Ji ber wê jî ewa tişteke şaşmayî nîne lê hilbijartinên pêşî CHP ji bo ku dixwast ku AKP piçekî pêxe tengasî lehê vê de biryar nedida ema davî wek hûn zanin ku dema ku hilbijartin pêk hat hilbijartina asta duyemî ku wan jî li gel AKP biryara erênî dan û bûne sebeb ku em ê bijin parêzbendiya HDP û yekcar hate rakirin. Kek Adem dervey vê mijarê pirşerekî min dijî heye îro behsekî wisa hebû ku li Geverê îdî xelk vedigere Geverê. Ewa çiqasî rast e yan jî Gever îdî yanî wisa aram e ku xelk vegerê? Nexêr wek hûn zanin ku biryara şer hatiye sekinandin ku hatiye dayîn lê qedexe nehatiye rakirin. Ema ji ber ku malê xelkî hatine talankirin bela sebeb ku gelek malên ku em ê bijin dervey taxên hendekan dervey em ê bijin nava operasyonan de mayî hatine vêrankirin hatine talankirin ku gelek ji wan jî ewa sê çar roje xelk diçe mêze dike ku televîzyonê wan û cîhazê wan yên elektronîk hemû hatine dizîn millet mecbûr maye ku tevî ku em ê bijin tirsa can heye û bi rêyên qaçaxî diçin nava bajêr, nava sikakan ji bo ku malê xwe ewa dikin bikarin xweyî derkevin. Ji ber wê jî rewşeke em ê bijin awarte çêbûye ku millet diçe lê ne qedexe hatiye rakirin ne jî ewlekariya em ê bijin canê xelkê heye ku xelk bi rehetî biçe. Ema dîsa jî ku wek we jî behs kir ku di sê roje millet ku hêdî hêdî bi xwe bi îmkanê xwe diçe nava bajêr. Belê gelek spas bo birêz Adem Geverî parlamenterê HDP'ê ku li ser hêla telefonê bi me re bû.